Pirtûka Xwendinê rûpel 151 ter 6 d. Hîndarî 26. Guhdarî li hevpeyvînî bikin û bêjin çi rast e û çi şaş e. Berfîn xanim, dem baş, min bihîst ku tu îsal çûbûyî Betlanê. Dem baş. Belê, te rast bihîstiye. Ez li Betlanê bûm. Ez çûbûm grava Girîtê. Wey, girît? Waya ez dibînim tu qet esmer nebûyî. Ma te xwe li bin tavî dirêj nekir. Na, ma tava Amedê têra xwe ez esmer nekirime ku xwe li bin tava Girîtê dirêj kim. Lê derya? Herhal bi têra xwe te di deryayê de avjenî kir. Herhal, min bi têra xwe lê avjenî kir. Ji xwe ji bo deryayê çûbûm. Baş e. Zinarbek, tu li ku bûyî di Betlanê de? Ez hez ji deryayê nakim. Min Betlana xwe li Kurdistanê derbas kir. Çûbûm daristanên Bitlisê. Çûme Vanê jî. Te di golê de avjeniyê kir? Naxêr. Ji ber ku ez avjeniyê nizanim. Baş e. Şiyar, tu çûbûyî ku derê? Ez neçûme ti derê. Lê min hin deran xeyal kir. Wek Tayland û grava Zelandayê. Wey, lehengê min, ma tu diwêrî herî ciyên dûr? Hêlîncan wele tu rast dibêjî. Lê heke ji loto û motoyê ji min re pere derên, ez ê te jî bi xwe re bifirînim ciyên dûr. Em ê kêf bikin li dûrayiyan. Wey, mala min ê, çi xeyalên bikêf. Hêlîn, tu guh me de şiyarî. Ez vî baş nas dikim. Ev ji têraliyê di xwe re nabîne here sûkê, îcar Tayland?